America's number 10, the best number 10 in the world, Lionel Andres Messi! Stêrkê futbalê yê navdar Leo Messi lîstikvanê herê nû yê tîma Inter Miami li Florîda ye. Rojekê piştî îmzekirina peymanê ku heya sala 2025ê dirêj dike, ew li stadyuma Fort Lauderdale hate pêşwazîkirin. Rastî ew e ku ez pir kêfxweş im li vir li Miami li gel we me. Bi rastî ez dixwazim dest bi lîstinê bikim û serkeftinê bi dest bixînim. Kesayetiyên sereke yên tîmê wekî stêrkê futbalê David Beckham li gel 20,000 hezkiriyan li rêwresmê amade bûn. Piraniya wan ji Arjentîn û welatên din yên Amerîka Latîn bûn. Ew dibêjin hatina Messi bo Miami weke xewnekê ye ku êdî bûye rastî. Ez bi hatina wî gelekî kêfxweş im. Ji bo dîtina wî hîn hêstir di çavên min de hene. Ew baştirîn lîstikvan e. Her çendê li ser standê ye lê şansê temaşekirina wî bextewerî ye. Li derve yarîgehê hezkiriyên Messi li gel hin hemwelatiyên wî yên Arjentînî bi bijartina goştî û vexwarinan aheng gerandin. Divê hûn bi malbata û hevalên xwe re kêf bikin. Nabe tu vê bûyerê ji dest bide. Binêre Messi çi dike? Ew malbatan tîne cem hev, ew şahiyê dide me Arjentîniyan. Fetek dîtin ku ji hatina Messi ya Inter Miami sûdê werbigirin. Min gelek cil û kum hene. Ez hêvîdarim wan bifiroşim. Dema Inter Miami ragihand ku Messi weke yek ji baştirîn lîstikvanê cîhanê dê were Amerîka, şeydabûna wî başûrê Florîda dagîr kir. Dîwarên mezin bi wêneyên wî tijî bûn û xelkê cilên pîvazî yên tîma Inter Miami li xwe kirin. Hunermendê Venezuelayî Arlex Campos li ser dîwarekî wêneyek balkêş yê Messi nîgar kir. Gelekî balkêş e. Rojê zêdetirî 1500 wêne ji vê wêneyê re tê girtin. Ev proje gelekî xweş e û girîng bû. Ji ber ku me Messi bi cilê Inter Miami rengîn kir. Messi rahênan di gel tîma xwe ya nû dest pê kiriye ku niha di rêza dawiya beşê Rojhelat yê Lîga Amerîka de ye. Lê hezker hêvîdar in Messi bikare vê yekê biguhere. Raporta Anthony Belche, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.